Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz. Ji gotinên pêşiyên me em careke din li we vegeriyan bi xelekeke nû. Xeleka îro jî em pê daketin nava bajarê Dirbêsiyê him jî li taxên wê. Gotinek pêşiyayê gotina me dibêje, Li gorî salê tê fesalê. Niha em ê ji welatiyê xwe bipirsin ka bê çi wateyê didin vê gotinê. Merheba. Ehlen we sehlen. Tu çawa yî, çi halê te yî? Sax bin, baş in. Bavê Behlewan rewşa te çilo yî? Ji xwe her kes te nas dikin bavê Behlewan. Rewşa me baş e. Rewşa hevalê me baş be, rewşa me jî baş e. Siheta te hem jî baş e? Siheta min jî baş e. İnşallah wê wir baş be. He, sax bin. Sax be. Bavê Behlawan ji xwe ana em hatinê cem te gotinek me yê pêşiya heye. Belê. Gotina me gotinekî kevnarê bav û kalayî dibêje li gorî salê tê fesalê. Ev çi mehna vê gotinê? Li gorî salê tê fesalê carna mere karekî dike meselen kar belkî hebek kêmanî hebe ne gelkî temam be nizam çi me wexta çek çêdibe mere dibe yaxî de baş e li gorî salê tê fesalê mere dibe tê fesalê. Merek tiştekî dike tişkî ne temam bijî yanî mere dibe li gorî salê tê fesalê tiştî wan normal mere jê dibe li gorî salê tê fesalê. Ew ku nuqta nuqta yek vê gotinê dibêje ew tam jê ne razî ye. Dibê yanî li gorî salê baş îdare yê. Yanî qenî ne. Erê erê ev ev. Wekî din. Wekî din saxiya te. Min got wilo me dixwest şerhekê bidê wa gotina te gotin te wilo şerhand. Saeta te xweş mala te. Saeta we jî xweş ahlen we sahlen. Sax bin. Merheba. Selamat. Çawa ya bo çi halê te yî? Elhamdulillah Xwedê ji te razî be. Siheta te çilo inşallah baş e. Baş elhamdulillah tu sax be. Em karin te nas bikin? Kerem ke. Ez Îbrahîmê Hisênê Hecî Derwêş im. Ser çava ya bo. Çawa yî rewşa te inşallah baş e? Baş elhamdulillah baş. İnşallah daimen baş be. Ya bo gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje li gorî salê tê fesalê. Ev çi mana vê gotinê ye? Mana vê gotinê ye eno wexta ku ev însanekî layiq be, meqbûl be, dibînin ku wê cewabê bide zane mesele çi ye, ji bo ev e, mana wê ev e. Carna jî mesela mere ji yekî sual dike ka we rewşa te çilo ye dibê de li gorî salê tê fesalê. Ew li gor salê. Li gorî zirûfa yanî. Li gorî zirûfa, li gorî wextê, wextan yek mesele wext çilo be dibê li gor wextê, heger ne layiq be jî dibê li gor salê tê fesalê. Ew jî yanî meselen yek zirûf diqedirîne, meselen carna rewş piçekî meselen ne zelal bi yan jî meselen wed'î wî rewşa wî piçekî ne baş bi dibê mane zirûf hene yanî li gorî wan zirûfa dire. Ê teb'an li gorî wan zirûfa dire ew ê bêjin nabe mesele gişî tefsîr bike û min çilo yî û çawa yî dibê li gor zirûfa elmuhim tê qedandin tê meşandin ev mesele. Xwe dimeşîne. Xwe dimeşîne e. Gelekî spas. Siheta te xweş, mala te ava. Ser çava ehlen û sehlen. Merheba. Ser çava. Tu çawa yî, çi halê te yî? Sax be, spas dikim. Rewşa te, siheta te inşallah baş e? Baş e, sax be. Destpêkê dikare xwe bide binaskirin ji bo guhdar te nas bikin? Siûd Mîş. Ser çava birayê Siûd. Tu çawa yî, tu baş î înşallah? Baş e, sax be. Birayê Siûd ji xwe gotinek me pêşiya heye. Gotina me a bav û kalayî dibêje li gorî salê tê fesalê. Ev çi mana vê gotinê? Rast e, wateyek wê heye yanî. Aneka van gotinê pêşiya çawa çêbûne yanî tiştê yanî berê bi bi bav û kalê me re wan tişt derbas bûne. Piştî derbas bûn piştî tecrûba ke yanî yanî dibê kirine gotinê pêşî yanî bi wan re qewimî ne heya dibêje yanî. Mesela dibê li gorî salê tê fesalê yanî. Em ê mînakekê bêjin yanî. Mesela anka bajarê me gişê piraniya wan yanî ser çandiniyê jiyan dikin. Mesela anka mûsim çixwan jî tê di ked kirin û tê di teebîn û di dawiyê de mesela yanî tişkî gelkî gelkî kêm hat yanî hema ne xesirî bû yanî ne ya jî ne fêde kiribe dibê yanî yek jê bipirse dibê çawa yê rewşa te dibê wela li gorî salê tê fesalê yanî ino rewşa wî. Ne gelekî baş e. Yanî li gorî salê tê fesalê rewş yanî wilo ne baş e ha. Yanî ji xwe li gorî ew îmkaniyatê li cemê ku belkî baran jî nehatiye. Yanî dibê li gorî vî cewê hanê maşî hal bû bi vî rengî dibêjin. Erê yanî li gorî mesela anka bûyerek bi yekî re çêbibe. Nefsa bi yekî dinê re jî çêbibe. Cayê bi ferq û cudahî têx navbera xwe û wî kesê din. Wê bê wê bê yanî rewşa min ji ayî baştir bê yanî dikum rewşa wî jî ne baş e. Bes yanî wê li muqarene bike wê bê li gorî salê tê fesalê. Gelekî spas, saeta te xweş, mala te ava. Ser çava. Guhdarê me ji xwe li vê derê em girra xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro em pê daketibû nava gelê xwe. Ji xwe gotina me dibêje li gorî salê tê fesalê. Guhdarê me ji xwe ev gotin jî li ser kesayetên normal yên ku jiyana wan bi rengekî normal derbas dibe, him jî ji jiyana xwe razî nin heta astekê li gorî îmkaniyatê ku di nav destê wan de, li gorî zirûfên ku li ser wan derbas bûye, li gorî him jî muqarana xwe bi xeynî xwe dikin, dibêjin li gorî salê tê fesalê, him jî bêguman her sal zirûfnî wê hene, zehmetiyên wê hene, carna di her aliyê jiyanê de zehmetî jî çêdibin, dema ku muqarenê bi vî alî çêdikin û li karê xwe dinerin razîbûnekî heye, jiyana xwe razî ne dibêjin li gorî salê tê fesalê, him jî bi karê xwe muqteni in, bi jiyana xwe muqteni in. Ev guhdarê me gotina me bû, benda me bin hetanî gotinekî nû, him jî xelekekî nû, hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.